Hevalên hêja ev demawa xweş be. Mijara vê vîdeoya me mantık û rêbazên mantîqê ye û ez ê hewl bidim ku bi awayekî hêsan pênaseya mantîqê, rêgeh û arîşeyên ku di hêmanên mantîqê de xwe didin der bi awayekî Kurd raberî wê hêjayan bikim. Mantık navê disîplîna ku li avahiya zanînê vedikole û dixwaze tê bige hêje, farka pêşniyariyên çewt û rast e. Axlê vî wekî navgîna fikirîna rast pênase dibe. Berê wekî bi neçarxekî felsefeyê dihate dîtin. Lê pişt re bi serê xwe bûye qadekê îhtisasê, ango pisporiyê û perçeyekê matematîk û kompûterê. Wekî disîplînekî ji aliyê Aristotelesî ve hatiye damezrandin û ji aliyê Farabî ve jî wekî du beşan hatiye dabaşandin ango reman û encamê ku Farabî bi xwe jî ji Aristoteles ketûmet bûye û di bin tesîra wî de maye. Ji aliyê İbn Sîna ve jî tekîliya demdemitiyî û vehewandinê hatiye şîrovekirin. Di demên nûjen de jî ji aliyê Frege, Russell û Wittgenstein ve hatiye berfirehkirin. Numûneyek ji bo sepandina mantîqê. Heke hemû mirov belengaz bin û Aristoteles jî mirov be, nexwe Aristoteles jî belengaz e. Meriv dikare bi pêşniyariyê bi awayekî sembolîk jî nîşan bide. Hemû mirov heke belengaz bin û Aristoteles jî mirov be, nexwe Aristoteles jî belengaz e. An jî bi vî awayî jî dikare sembolîze bibe. A heke B be û C jî heke A be, nexwe C B ye. Tiştên ku kêm in qîmetdar in, zümrüt kêm tê dîtin, nexwe zümrüt jî qîmetdar e. Her wiha dîsa meriv dikare bibêje ku mantık disîplînekî felsefî ye û li rê û rêbazên fikirîne rast vedikole. Di vê xelê de divê were gotin ku mantık ne li rastiya zanînan, lêbelê li hevgirtina navxweyî a têgih û fikirînê vedikole. Bi vî hawî zanînekî ku ji hela mantıqê ve rast e, dibe ku li gor zanistê şaş an jê bibêjin çewt be. Ê baş e rêbazên mantıqê çîne an jê bibêjin şeklên sepandina akıl. A yekem dedüksiyon e an jê bibêjin berjêrwerî, bi zimanê Tirkî jê re dibêjin tûndengelim. Ji hemanekî giştî xwegihandina hemanên tekanê ye. Numune hemû mirov fîlozof in. Ehmed jî mirov e, nexwe Ehmed jî fîlozof e. İndüksiyon an jê bibêjin berjorwerî, bi zimanê Tirkî jê re dibêjin tûmevarım. Ji hemanên tekanê xwegihandina hemanekî giştî ye. Numune telefona desta a Motorola'yê dibe sebebê nexweşiya pençeserê. Telefona desta a Nokia'yê dibe sebebê nexweşiya pençeserê. Telefona desta a Samsungê dibe sebebê nexweşiya pençeşerê. Nexwe telefonên destan dibin sebebê nexweşiya pençeşerê. Asyayan, rêgehasiyan duruvandin. An jê bibêjin analojî. Ji duruvandina du tiştan xwegihandina encameke hevpare. Numune Yevnanistan û Tirkiye li ser heman berpanê an jê bibêjin elnemêne. Li Yevnanistanê havînan pir germ e. Nexwe li Tirkiyeyê jî havînan pir germ e. Hêmanên mantıqê. Hêmana yekem hêmana wekeviyê ye. Her heyîn wekî xwe ye. Li gel hemû guherîn û çêbûyînan di her hênekê de cewherekê neguhêrbar heye. Hêmana duyêm hêmana hevgirtinê ye. Tu heyîn di heman demê de nikare bibe wekî xwe û hem jî heyînekî din. Tu heyîn di heman demê de nikare hem hebe û hem jî tunebe. Sisê nepêkaniya rewşa sêyêm. Heyînek an heye an jî tune. Rewşekê sêyêm tune û nepêkane jî. Ramanwerên serdema nû li dijî vê nêrîna ku hemanên heyînê û hemanên mantıqê wekî hev dibînin rabûne û vê yekê qebûl nekirine. Her wiha gotine ji ber ku aqil ji sihekan xweyî dike,
têgihî kirinin me jî herdem guhêrbar ango relativ in. Ji ber vê yekê ji mantık divê ji wan hêmanan pêk were ku em bikaribin wan bixebitînin û xwe bigihînin rêya rast a fikirînê. Arîşeyên ku bi hêmanên mantıkê re tekil darin. Arîşeya yekêm hêmana mantıkê gelo herdem û li her derê hêmanek derbasî û gerdûnî yani na. Do çavkaniya hêmana mantıkê çi ye? Sê hêmanên mantıkê gelo ji zayna meriv re hene an ew bi rêya ezmûn û çavderiyan têne bidestxistin. Çar gelo meriv dikare hêmanên mantıkê di heman demê de wekî hêmanên hebûnê jî bipejirîne. Hêmana wekheviyê ne tenê di sistema mantıkê a du nirxî bi zimanê Tirkî jê re dibêjin ikî değerli de her wiha di mantıka pir nirxî ancak em bêjin çok değerli ji du nirxa zêdetir de jî û di mantıka heynê de jî derbas ye. Roja îro di vê mijarê de arîşeya herî mezin di mantıkê de man û nemana van hemana ye.